Belê temşevanên hêja her li ser vî kongrê jinên Sûriyê ku li bajarê Entabê hatî lidarxistin û niha li ser vê babetê Heyfa Çaçan endam di Kongra Rawişkarî ya Jina Sûrî wê ji Entabê bi me re bê. Dem baş Heyfa Xan, destpêkê de tu ji me re armanc ji vî kongrê tu bidê xuyakirin çi bû? Ev kongir bi alîkariya Merkez Mujtema Medenî Demokratiyê bû, CCSDC, û Şebeket Mer'a Demokratiyê, WDN. Ev şebekek alemî ye li ser mistewayê 11 dewlet e. Ew alîkar û amade bi jinên ê Sûrî. Bin slogana Mesahe min ecl el-teawun. Belê. Armanca kongrê bû ji bo jinên Sûrî hemî alîkar bin, bi hev re kar bikin. Gelek qedayên hene ku jinên Kurd Sûrî anxwen li ser dişixulin bi hev re û muşarekek feal jî di heyata siyasî û civakî û aborî û çandî û îrasî. Lidarxistina vî kongrê ev mubadere, ev destpêşxerî ji aliyê kî hat dayîn Heyfa Xan? Ev mubadere ji Şebekê Mer'a Demokratiyê bû. Ev şebeke wek me gotî alemî ye ji ber ino jinên Sûrî hemî bi hev re alîkar bin û alîkariya hevdû bikin û zanibin ser çi qeda ye û çi mewdû'ne hebin ser dişixulin. Yanî ev kongir ne ino kongir ji ber ji ber ino mesen serokatî bû ino em întîxab bikin na ji ber qedaya ewlewiyatê jin ewlewiyatê Heyfa Xan, Kongirê we pênc roja hat lidarxistin. Dema wê pênc roj bûn. Di va pênc roja de we çi bi hevdû re gengeşe kir? Hûn bêhtir li ser çi babetê rawestiyan hûn wek 50 jin li gor hat ragihandin ku hûn tê de beşdar bûbûy? Erê, gelek jin bûn û ji hemî şebekatê Sûrî bûn. Ev ê yanî weke dibêjin ji hilbijartina va şebekatê ê jinê hazir bûn ew 50 bûn. Weke min ji te gotî kongir ne ji ber ino întîxab bûn ser mewazî'ê em ê ser dişixulin. Ser meselen bînbûna nifta jina û kota jina di alê di wareyê siyasî de, civakî de. Di warê îrasî de, di warê aborî de gelek qedaya hebû me em li ser yanî îtîfaq bûn ku em ser dişixulin. Jin ê bixwazin meselen di siyasetê dişixulin em zanibin çawa. Belê zor spas ji bo Heyfa Çaçan bibûre dema me nema endam di Kongira Rawişkarî ya Jina Sûrî ji Entabê tu me re bûyî zor spas dibînê.